Merhaba temaşabanê nêja rojava bi xêr be em vîsa jinaya şeredariya peyasê 21 Sibatê roja zimanê dayîkî ya cîhanê da em ê goh bidin hevalên xwe. Mamoste merhaba. Merhaba Jwera. Mamoste tu karî ji me re zû gotinekek bibêjî. Ez eşkena ve jî şev bena roj, kar bena tuş, çar nono kuş, teymend ve jena roj, terapi bena hol. Mamoste tu karî ji me re çîvanokek bibêjî. بله حتلکه متلکه شیوا دیام کتلکه دیام چو موسلکش مرانی خش خشکه Dayê tu karî ji me re ser ziman gotinek bibêjî. Ez gazanek rayê dadî xwe re şêrî û zanê dadî xwe bimûsî. Tu dikarî gotinên pêşiyan ji me re bibêjî. کو بخوازه انسان چیا داتینه سرچیان Tu dixwazî ji bo 21 Sibatê ya roja zimanê dayîkê cîhanê tu ji me re çi bibêjî. Di serî de 21 Sibatê roja zimanê zikmakî pîroz dikim û di vê roja taybet da em ji bo zarokên xwe perwerdehiya bi zimanê zikmakî dixwazin. Tu karî gotinên pêşiyan ji me re bibêjî. Dar li ser koka xwe mirov li ser zimanê xwe şîn dibe. Beyta fakiye